Na li cem dewleta Sûriyê kêşeyekî wan ê enwanan ê mistelahatan heye. Belê ê me ew heye yani dixwazin hukmekî kurdî ê mehellî hebe. Her nav çi bê bira be a muhîm Kurd bi xwe bi hemî şêwazî herêmê xwe birêva bibin. Kobûnewekani zor girîng bûn. Li kobûnewekan de belêniyan pê dan ke piştîwanî Kurdê Rojava bikin û her wiha piştîwanî otonomî bo Rojavayê Kurdistan bikin. Çiyan gerentiyekyan da bi êwe? Yanî her kes vêre ye ku Kurd mafê xwe bigirin, xusiyetê metixê Kurdî werin parastin, metixê Kurdî li ser wê êrîş nên çêkirin û Kurd jî bi xwe karibin herêmê xwe birêva bibin. Berêz General Mezlûm Ebdî, beriya demekî kombûna cenabê te digel cenabê Serokê Herêma Kurdistanê bû. Ev hevdîtin çawa bû? Pirsiyareke dî ya geleka Kurd eger hat û li ayîndeyê de careke dî grûpên çekdar hêrişî ser me Kurdan kir, aya hikûmeta Dîmeşqê berhev ve bergiriyê ji hemî Sûriya biketin bê ciyawazî? Yanî ji bo na em ne ji Kobaniyê derketin û bi rastî me spasiya cenabê Serokê Herêmê kir ji ber ew jî alîkar bû ji bo hatina me li vê derê me û pêk ve karekî baş hate kirin yanî wekî Em heyetê Kurdî, wefdê Kurdî wekî yek dihesibînin. Rast e, yanî cewaz kar hat kirin lê cuda cuda lê hedef her yek bû. Pêk ve karek hat kirin û ez bawer dikim karekî zehf erênî hate kirin. Ji bo ji bo Kanal Heştê ew hevdîtinê ku we kirine we daxwaz kirine ku wek rayedarên navdewletî serdana Rojavayê Kurdistanê bikin? Belê me ji hemû civîna de me xwest ku gerek Mekanîzmekî garantî, garantor hebin ji bona pêkanînê îtîfaqê ku me gel Şamê kirî. Berêz Mezlûm, HSD rêkeftina we û Şamê de, HSD wek sê lîwaan tevlî artêşa Sûrî dibe û li gel berpirsên Sûrî vegera pêşmergeyê roj gotûbêj kiriye û hûn dixwazin careke dî vegerin Rojavayê Kurdistanê? Na ji bo me kêşe nîne ku hemû ciwanekî Kurd vegerê û ew jî di nav ev lîwayê ku niha ji Qesedê tên avakirin di nav artêşa Sûriyê de ku çar lîwa in û gel hêzê jin. Em vêrana ku her kes were tê de cî bigire, pêşmergê rojê her kes tê de cî bigire karin bi karê xwe pêk bide meşandin. Eva ji bona parastina a Rojava pêwîst e. جا مەزلوم لە کۆبوونەوەتان هەبووە لەگەڵ ئەوروپییەکان و هەم لەگەڵ ئەمریکییەکان، هیچ گەرەنتییەک هەیە ئەو گرژی ئاڵۆزانەی کە لە ڕابردوو ڕوویاندا لە ڕۆژئاوا دووبارە نابنەوە؟ نا مە ji her kesî xwest ku gerek ev yanî bûyer nên tekrarkirin careke dîtir û eger werin tekrarkirin gerek yanî helwestek hebe û dîsa me ji berê me xwest ku gerek mekanîzmekî ê garantî hebe ji bona ku va îtîfaqî pêk werin. قناة شمس بالعربية كان هناك تسريبات بالأمس أن نوع من الحكم الذاتي سيؤيده الأمريكيون هل هناك أي شكل لهذا لا لم ندخل في تفاصيل هذه المواضيع ولكن نحن توقفنا على ضرورة حماية خصوصية المناطق الكردية. شكرا زۆر سوپاس زۆر سوپاس.